Serokkomarê Tirkiyeyê dibêje heman sînaryoya Helebê niha li bajarê Idlibê li bakurê Sûriyeyê tê dubarekirin. Di kongrekî rojnamevanî hevbeşe navbera Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye û Andrê Babîs Serokwezîrên Çîkê, Erdogan ragihand ku niha bajarê Idlibê li bakurê Sûriyeyê rastî wêrankirinê bi awayekî hêdî hêdî tê. Her wiha Erdogan da xuyakirin ku wekû çawa bajarê Helebê di sala 2016 an de bi temamî wêran bû, niha jî li bajarê Helebê heman sînaryoya Helebê tê dubarekirin ku ji beriya çend mehan ve bakurê Sûriyê bi giştî û bi taybetî bajarê Idlib û gundewarên wê rastî êrîşên tund ji aliyê rejîma Esed û Rûsiyê ve tê. Heta niha ew helmeta leşkerî li ser Idlibê berdewam e û êdî hêdî hêdî ev bajar tê wêrankirin. Çi avahiyên sivîlan be yan jî navendên xizmetguzarî û tenduristî û dibistan be ku hejmarek mezin ji nexweşxane û navendên tenduristî ji kar ketine. Serbar kir ku ji bilî wêrankirinê rojane bi dehan welatiyên sivîl li Idlibê û Hemayê dibine qurbaniyên wan êrîşan ku ta niha bi dehê hezaran ji welatiyên sivîl bûne qurbanî navbera kuştî û birîndar de. Serbarî derbederbûna bi sedê hezaran ji Sûriyan ku hejmarek mezin berê xwe dane deverên sînorî û beşeke din li çolê dimînin û di rewşên mirovî xirab de dijîn. Herwiha Erdogan di wî kongirî de eşkere jî kir û got ku pirsa Idlibê niha pirseke Tirkî ye ji ber ku eger koçberiyek dirûst bibe wê xelkên deverê berê xwe bidin sînorê Tirkiyê ji ber ku sînorê welatê me bi Sûriyê re ye û tenê wê zerer bigihêje me nek welatên din yên ku ji Sûriyê dûr in. Biryar e di dawiya vê mehê de Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê li gel Serokê Amerîka Donald Trump di çarçoveya civînên Komeleya Giştî ya bi ser Netewên Yekgirtî ve li New Yorkê bicive da ku dawîn pêşhate û pêşveçûnên meydanî yên Idlib û Hemayê guftûgo bikin. Di dawiya sala 2016 an de bajarê Helebê rastî operasyoneke leşkerî ji aliyê rejîma Esed ve bi piştevaniya Rûsyê ve hat ku ew bajar û gundewarên wê rastî êrîşên tund hat. Di encama wan êrîşan de bi hezaran sivîl canê xwe ji dest dan û birîndar bûn. Serbarî wêrankirina bajarê Helebê bi temamî ji ber gurbûna êrîşên rejîm û Rûsyê li ser heman deverê, piştre rejîmê rojhelatê bajarê Helebê xiste bin kontrola xwe de.